şehîdkirin. Em niha Biz hep söylüyoruz. Katil cinayet işlediği yere geri döner. Orhan'ın eğer failleri o karanlık güçler ortaya çıkarılmış olsaydı, cezalandırılmış olsaydı işte bugün 15 yıl önce o katil Hrant Dink'i Agos'un önünde ortaya çıkmaz, Hrant Dink'i katletmezdi. Aradan onca yıl geçtikten sonra Hrant Dink aynen bugün, ölüm tarihi de bugün 15 yıl geçti üzerinden, bugün Agos'un önünde katledildi. Biliyorsunuz özgür basın tarihi hem şehitler tarihidir, direniş tarihidir ama aynı zamanda katliamlar tarihidir. Bunca 90'lardan bugüne kadar bombalamalar, tutuklamalar, öldürmeler, şehit düşürmeler, türlü türlü işkenceler, her türlü şey basın üzerinde denendi. Her türlü devlet şiddeti basın üzerinde kendi var etti. Ancak özgür basının neferleri Orhan Karaar'dan, Api Musa'dan ve diğer şehit olan bütün arkadaşlarımızdan aldıkları bu meşaleyi hiçbir zaman söndürmeden külleştirerek bugüne kadar getirdi ve bundan sonra da onların anılarına bağlı kalarak bu meşaleyi daha da gürleştireceğiz. Bunun en azından mezarının başında ona tekrar özgün basın adına söz veriyoruz. Bu meşaleyi asla söndürmeyeceğiz. Bu meşaleyi hep gürleştireceğiz ve hep devam ettireceğiz ve onların anısına bağlı kalacağız, sadık kalacağız diyorum. Yani eva ku nêzîkî 30 salî failê wî nederket kê em tev zanin kî failê wî kî ye ku tev derketin gotin jî yani em dubare nekin. Yani nêzîkî 30 salî ku fail dernekeve dibêje kî dibê hûn terorîst in. Yani em ne terorîst in. Em tên kuştin, em tên qetilkirin, em tên girtin, em tên koçberkirin, em terorîst in. Ji bo resmekî me dixine terorîst. Ama me dikujin mixabin nabêjin em terorîst in. Yani terorîst esas ew in. Em ne em in. Em ji pey boy yani azadiya xwe, ji boy nasnama xwe, em ji boy hebûna xwe em pey vê dawê ne. Kî Orhan jî yek ji wan bû. Orhan zanibû were qetilkirin. Kî diya min digotê de gotê got law goyê te bikujin. Got ez zanim wê min bikujin. Got zaten nizamkiya wê partiya devê wan daye. Got tu dev jê berde. Got daye ez dev jê berdim, ew jê berde, ew jê berde. Got kê vê dawê bike? Qey xwîna min ji ya kê sortir e? Yani bi rastî jî em hetanî mirinê, heta dawiya xwîna me, damla xwîna me jî hebe, em li pey dawa wî ne. Em tu wexta vê dawa xwe me neberdo, em naberdin jî. Em ne teror in jî. Teror ew in. Teror ew in ku me dikujin, teror ew in ku me qetil dikin, teror ew in ku me koçber dikin, teror ew in ku me digirin. Yani ku ji bo resmekî tu 10 sal der bas dibe, tu derdixî, tu dibêjî teror e. Tu yek peyamekî davêje 10 sal, 20 sal ser re derbas dibe, tu wî dikî teror. Ama tu mixabin van qetlîama naderxî. Yani ev heta kîngê em jî dibêjin ki em bangawaziya me ji bo gelê me, em di vê ew ê de bibine yek. Em li qarşî van ew ê wan van pêvajoyê wan bisekinin, van leyskê wan e qirêj bisekinin. Yani em vê dixwazin kî em pey dawa xwe ne jî, em heta mirinê jî em ji dawa xwe naberdin. Heta dawiya xwîna me hebe jî em li pey dawa xwe ne. Em dibêjin kî şehîd namirin, şehîd namirin, hûn cardî bi xêr hatin ser sera ser çawa. Îro AKP ye, du Tansu Çiller bû, Beriyayî Kenan Evren bû, hîç firq nake. Kî tê serî bira bê, Kurdekî ku bêje ez xwedî şerefa xwe me, xwedî rûmeta xwe me, ez li çanda xwe, li zimanê dayika xwe xwedî derdikevim, ez jî însan im, mafê însana li tevê dinyayê çi ye, bira mafê min jî ev be. Kî ku wer bêje, hedefa wan dane. Faîlê wan bellî nîne, faîl bellî ne. Faîl ê ku pirsgirêka Kurda heya roja îro qebûl nekirine, çareser nekin, projeke wî ya wê derheqê de tune û dixwazin Kurda tune bikin hê roja îro jî, faîl ew in. Yanî bi rastî yanî yê faîl kê kî kê derxe ortê? Bi xwe kirine, yê çawa xwe bi xwe derxine ortê? Tamam.